Hat ragihandin ku dê Fermandarê Giştî yên Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî dest bi gera Ewropayê bike. Ger wê li Romayê dest pê bike û dê sê rojan bidome. Armanca serdanê ew e ku li ser pêşketinên di şerê Sûriyê de û rêbazên zêdekirina hevkariya li ser mijara siyasî û ewlehiyê nîqaş bikin. Gera yekemîn ya Mezlûm Ebdî li Roma û Îtalyayê ye. Di serdana xwe de Ebdî dê bi hejmareke rayedarên Îtalî biceve. Di nav de kesên ku di dosyaya Sûriyê de li Wezareta Karên Derve û Hundir û Parastinê de ne. Her wiha Holanda jî di nav de ye ku Fermandarê Giştî yên Qesedê dê vê hefteyê bi rayedarên Holendî ve bicive. Li gor çavkaniyên armanca serdanê ew e ku li ser pêşketinê di şerê Sûriyê de û rêbazên zêdekirina hevkariyê û hevrêziyê li ser mijarên siyasî û ewlehiyê nîqaş bikin. Ji bilî destxistina piştgirtiya Ewropî ji bo peyama di dawiya çileyê de di navbera hikûmeta Sûriyê û Qesedê de hatiye îmzekirin.